Efrîniyên li herêma Şehba derbider bûne bi riya dîkanên biçûk debara jiyana xwe dikin. Li kampa Fafînê bi çend kelpîç û çadiran çarşî ava kirine. Tê de kelûpelên xwe difiroşin û pêdiviyên xwe û penaberan dabîn dikin. Hûrîk Elo ku berê dartaş ango necar bû û niha dîkaneke firotina mewe û zebzeyan vekiriye, dûr karê xwe diaxife. Em gotin viro fetrokê rûniştin, em rezîl bîn, pere tune bîn. Me porîk dîkon vekir, xudra em difiroşin. Firotin jî wek Efrîn tune ye. Tişt biha ye, milet fiqore ye. No viro cem dîkon gîb çodiri dero kirî tune, kerbe beloş e. Yanî wê ji me viro pir tesahulot hene, me re hare dikin, ji der ve erzantir e. Û sîkê me jî gitiş tê de ye. Yanî gitiş mitewafir e tê de. Li çarşiya kampê kelûpelên cihereng hene ku pêwîstiya gelê penaber bi çi hebe firoşkar peyda dikin. Duha Îbiş dibêje ew pêdiviyên malbata xwe bi buhayeke erzan ji çarşiyê dikire. Ez hatime sokê, tiştê metbexê min lazim e ez kê bikirim û vederê destpêkê em hatin em nezihîn em hatin mixeyemê berxwedan tişt tune bû û hakinan hemdulillah tiştê me di eminê. Yanî esarê xwe rind e, esarê xwe erzan e xêr derve. Em hakina em bi hacê munezîmet munezemê ne bes arim mekin ke şixul vê şebaba re û misaedê ke alîkar bin me re. Ne tenê dîkanên kelûpelan li sûka kampê hene, lê belê dîkaneke balkêş heye ku xwediyê wê alavên elektronî sererast dike. Wan jî em di mixeyema de ne. Em ji xwe re tenebûnê hebûnê çêdikin. Em testîhê dikin, televîzyon û tiştê yanê tiştê elektronîk em çêdikin. Berî vê 28 salan min ev karo dikir. Min berdo bû. Min li welatê xwe de yanê me henarin çandin baxçeyê xwe me xizmet dikir der dikir. Îşte êriş ser me de hat, êrişa Tirka ser me de hat. Me welatê xwe jî hişt, me mala xwe jî hişt, me gundê xwe jî hişt, em hatin bi vê welatî ve derketin. Bi vê yanê jî topraxa Şehba. Em niha di mixeyama de ne, di çadira de ne, îşte em îdare dikin. Niha tiştekî yekî ji me re fiqarak va tiştî wî ne, ji me re em testîh dikin. Piştî ku xwedî mal û milk û dar û ber bûn, Efrîniyên koçberî Şehba bûne bi pereyên hindik û derfetên teng hewl didin bi keda xwe debara jiyana xwe bikin. Li çarşiya kampê li şûna bazara Efrînê karê xwe dikin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.